Navê saziyê malbatê şehîdan em sersaxiyê ji we re dixwazin û ji Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya re dixwazin. Ji ber kadirê me yî berkeftî mamosta Mihemed Heso Bavê Casim kadirekî pêşkeftî yê Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya bî. Her wiha ji destpêka jiyana xwe tevlî rêzê Tevgera Kurdî wî bî kar û xebat û xizmeta Kurdayetiyê kir li ser rêbaza Barzaniyê nemir. Ji ber ev insan ne milkê mala xwe bî, ne yê eşîra xwe bî, ne yê malbata xwe bî, milkê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bî. Ji ber rêka Kurdayetiyê ji xwe re destnîşan kirî bî û xizmet û kar û xebat li ser vê rêbaza hekir. Ji ber dîfaa mafê miletê xwe di Kurdistana Sûrî de bikin, dîfaa Kurdayetiyê bikin, dîfaa xeta Kurdayetiyê li ser rêbaza Barzaniyê nemir bikin. Ji destpêka jiyana xwe tevlî rêzê hereka Kurdî bî bî, piştî bîrwer bî û emrê wî gihiştî kar û xebat nêv tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê de kirî û her wiha Netîca zirûf û nexweşiyê li ser Kurdistana Sûrî de hatî, ew jî yek ji wa kadirê wekû çawa kadirên Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya piştî girtina wa, piştî isticwaba wa, piştî te'daya hatî ser serê wa beşekî mezin wa nehatin li wê derê nikarî jiyana xwe berdewam bike, ew jî yek ji wa kadirê berê xwe da Herêma Kurdistanê. û kar û xebat nêvrêzê Partî Demokratî Kurdistanê de kir wekû kadirekî çalak û jêhatî, endamê Komîta Herêmî wekû endamekî jêhatî nêv rêzê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya de di rêxistina Duhok Faydê de. Yanî rastî çûna wî xisaretek bî ji me teva re. Xisareta wî ne ji malbata xwe tenê re bî, ne ji zarokê xwe re bî, xisareta wî ji Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya re bî. Yanî ji ber welê em ev însanê welê hîviya me hewe ew kurê wî û birayê wî û zarokê wî hemî li ser vê rêbaza hebin, kar û xebat û xizmeta kurdayetiyê bikin. Ji ber îro serê me bi te ji bilind e, îro tu wekû pêşmergekî kar û xebat û xizmetê di nêv rêzên leşkerê roj de dikî. Yanî ew cihê serbilindayê, ew cihê serfiraziyê ye ji me hemiya re yanî. Yanî rastî însanê baş û xizmeta kurdayetiyê kiribî tê xwestin zarokê wî hemî wî şopa wî neberdin. Ji ber ew cihê xweşiya wî û rehetiya wî di nêv çûna wî jî cihê ewa wî ye wextê zarokê wî xeta wî kurdayetî neberdin, rêbaza wî neberdin, kar û xebatê bikin. Ji ber wextê mirov bixwaze ew kesê hêjayî, ew kesê xizmeta kurdayetiyê kirî, kar û xebat kirî, mirov bixwaze navê wî her pêş bê û navê wî were xuyakirin, lazim e kurê wî, zarokê wî wê şopa wî neberdin û şopa wî şopekî ya kurdayetiyê bê. Rêbaza Barzanî rêbaza kurdayetiyê ye. Ew in îro xizmeta Kurd û Kurdistanê dikin. Îro projeyê netewî yê Cenabê Serok Mesûd Îro serkêşiya wê dike em wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê em xwedî beşekî giring ji vî projeyê netewî yê xizmeta mafê miletê Kurd bike. Em carekî dî jê serxweşiyê ji we re jî dixwazin, ji xwe re jî dixwazin, ji hemî kadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê re dixwazin hezar rehmet lê be ji ber ew kar û xebat û xizmet û çalakiyê kirî nêv tevgera Kurdî de. Û her wiha nêv Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya de û serê we sax be.